چەند ڕۆژن بوونە خوشک و برا کەچا دەهمەی خودناو مالەکێ نو دەدبینە لەو ما باوێ وێ دبێژە ئەو نەما کارە وێ خودی بکە ji ber vê yekê ew bi temamî da malbatekê din û her du zarokên wî ên divabû bi lîstika li gel xwîşka xwe bilîzin bavê wan dibêje ew tu car ji wan re nabêje xwîşkeke we heye û ew li gor bavê wan bû keça cîran e. شما في سبيل من أو شغل يا صافي من ندى يعني مقدم شاهد وشهود والدنيا سبا حالات إن الشغل آسيد بني أو هم مقفتش نينا مو أو شغلات دسم مو قسم برانا ويا حتى في سبيل إيه كل بقى خوي دکۆنێکی نەدوور ji konê bavê xwe de bicih bûye zaroka li mala bavê xwe navê wê Cewahir bû xwedanên wê yên nû navê wê kirine Simyana lê diyar dibe hê navê Cewahir ji bîr nekiriye. Cewahir کوڕێ مەلیلا قابوو گوتە گوکاتی خۆیکی زەین باتە گو خودێ زێئینم خۆیکم خێرا ناوێ خودێتە دێ چار مەهدی پێنج مەهدی زێ خۆیکم و دیساوەرە بە باخوا و هۆکەتە دێ بلال بام بێ هەتا دنیا هەیە گۆلا بلە هەتا دنیا هەر باتە بێ گو ئەس نکارم خۆدانکم maliyên nû dibêjin bavê Cewahir an Simyana ne bi qasî xwedîkirina wê bû û ewan ne bi kirîn û firotin keçbirine lê tenê tirsa wa li ser paşeroja zarokê kir wê ji bavê wê bibin. خودê mexseda me غêr bi hişqî xودê mexseda me ne tiştekî diya niha mir bo belengaza avîtî û gotin goyê mirê gunehê êwan ê kurê ma pê hatû anîn û em ji guhê xwe dinêtê jî re şîret kirin û em kurmkar kirin û piskêt ka û şon û guhê xwe dinêtê. Hevjîna bavê Cewahir an Simyana ew hêla ye tu karî nake dibêje ew ê car caran keça xwe bibîne lê tu car jê re nabêje ew bavê wê ye. Piştî deh meha ji dayîkbûna xwe Cewahir an Simyana xwe nav malbatekê nû de dibîne. Piştî mezin bibe ew ê jî wek xelkên derdorê wê biryara xwe derheqê kiryara bavê xwe de bide. Pêşewa Behlewî Rûda û Kempa Xankê.